Yekitiye baroyen Türkiye be hevkariyane tevayen yek bu ye jibo penaberin le Türkiye ko Türkin zanen xe behesani begehinin dadgehi u karu barin xe behesani pek binin xeta pişkiriya mütercime vekir. De bernameye de Arabi, Farisi, Fransi u Dari be çar zamanan hizmet tedayin le Kurdi cinagre. Baroya Merdine ji Jiberko Kurdî di bernameyê de cînagere bi daxwaznameyekê nerazîbûna xwe ragihand Yekîtiya Baroyan. Di daxwaznameyê de bal têkişandin ser hejmara penaberên Kurd û tê gotin, hejmareke zêde Kurdên êzîdî hene ku ji xeynî Kurdî zimanekê din nizanin û nebûna xizmetguzariya Kurdî di beşa dad û hiqûqê de dibe sedema keşeyan. Sûriye ve Iraktan Ji Sûriye û Iraqê bi deh hezaran Kurd hatine Tirkiye û Tirkî nizanin. Mixabin wergereke Kurdî nîne ku Kurdên Tirkî nizanin karê xwe li dadgehan bihêsanî pêk bînin. Me ev yek wek kêmasiyeke mezin dît û me daxwaz kir ku di bernameyê de zimanê Kurdî ji cih bigire. Hêjî bersivek nehatiye dayîn. Yekîtiya baroyên Tirkiye an jî neteweyên yekbûyî ku raye di destê kîjan de be divê erka xwe ya mirovî û hiqûqî cîbicî bikin. O şekilde alması lazım ki di bernameyê de cînedayîna Kurdî ji hêla aktivîst û saziyên sivîl ve jî hate şermezar kirin. Peyvdarî Hereketa Zimanê Kurdî Barış Celalî cînedayîna Kurdî wek dûbendiyekê binav kir û got dad hiqûq mîna av oksîjen û nane ku mirov pê bikare bijî. Neşteciyen ezdi çil başure Kurdistan'ı bin, çil Rojava'yı Kurdistan'ı, demek o ten le Türkiye, jibili zamanı Kurdi, Tayyibet Zaravayı Kurmancı, tı zamanı ne zanım. Em de hazın, ev neşteciyen Kurdici demek o teni, duvarı hizmet güzariye da, astengi le peş tene bin, bi zamanı hu, bi Kurdi, ev jiba ahafın, hizmeteki bibinin zamanı Kurdî mafeki ilahi mafeki xozayî mafeki insaniye o dve de hizmet güzariye hukuki adalet u dade de dubendi çenebin astengil piş hemî zamana çenebin berpirsekî ji Yekîtiya Baroyên Tirkiye ku nexwast nawriye wî were eşkere kirin derbarê mijarê de ji Kurdistan 24 bireya telefonê axivî û got li ser vê meseleyê piştî ku hin amar û hejmarên derbarê penaberan de ku werin tomar kirin ji netewayên yekbûyî re tê neşandin û piştî pesendkirina netewayên yekbûyî zimanek di bernameyê de pêkane ku cî bigire. Ercan'da, Kurdistan 24, İstanbul.